Evde radyoya denge gele. جنابندان اوچان رادیو دنگ گلدن باشگودارین هجه رو 28 جوت مه 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 8 لامده ده من اوچان سرسی به پیشکش بکن دم آزادی ریبر اپویه بلگودار نجام بنوچه که لزگین بورن ارتشا دولت اتقادا گرکر لچای باگو که دست به تفگره که نویا ایری شکر لگوری آگاهیان افتگر و بشتاری هزه که زده لدور آخر به مشکا شهید که مارینه و سیداری پکته بلگودار نجام دوباره دیکن ارتشا دولت اتقادا گرکر لچای باگو که دست به تفگره که نویا ایری شکریه لگوری آگاهیان ev tevger bi beştariya hêzeke zêde li dora xirbe mişka şehîdgeh marînê û sê darê pêk tê. Balafirên şeriyên dewleta Tirk Kurejaro û garê bombabaran kir endamê tîmarê xistina avakirina aştiya civakî Amerîka ya li Kurdistanê Iraqê CPT Kamuran Osman tekildar êrişên dewleta Tirk daxuyaniyek da Kamuran Osman diyar kir ku balafirên şerên dewleta Tirka dagirker herema Mamreş ya çayê Kurejaro û nevala rewa ya herema berî nizar a çayê garê bombabaran kiriye. Kamuran Osman destşan kir ku balafirên şeriyên dewleta Tirk di nava 4 rojan de rêzeciyayên garê 27 caran bombabaran kiriye. Gelin Bakur Uşatê Suriye Devleta Tirk protesto kirin êrişên Devleta Tirka dagirker jaliyê sazî û dezgehên Bakur Uşatê Sûriyeyê ve bi daxuyaniyan hate şermezar kirin. Li Raqeyê خوانdekarên zanîgeha El Şerq ya li Raqeyê bi daxuyaniyekê êriş protesto kirin. Xwendekaran diyar kir ku ew ê li hemberî van êrişan têkoşînê bikin û gotin ev êriş kareke terorî ye li dijî hukûka navnetewî ye. Dewleta Tirk bi van êrişan alûziya mirovî mezintir dike. Li min biçêjî yekîtiya karker û ketkaran ya kantona min biçê daxuyaniyek da û bank li raya giştiya navnetewî kirin ku li hember êrişan dewleta Tirk dengê xwe bilind bikin. Li Helebê jî meclisa tev dem ji bo şermezarkirina êrişên dewleta Tirka dagirker daxuyaniyek da. Li ser navê şêniyê ku li taxa Şêx Mexsûd kom bûn Mîrşîblî daxuyanî xwend û got dewleta Tirk Sûdê ji Mijulbuna cihanê bi şerê İsrail, Hamas û Hizbullahê digire û êrişê Bakur Uşatê Sûriyê dike. Di vê raya giştiya cihanê ji bi bahaneyên dewleta Tirka dagirker bawer neke û li dijî êrişên di radiya sûcê mirovanî de dengê xwe bilind bike. Li Şehbayê ji tevgera civaka demokratîk a Yekîtiya Esnafaniyê kantona Efrîn Şehbayê daxuyaniyek hevbeştan. Hevserûkê saziya Mihemed Weysî daxuyanî xwend û diyar kir ku dewleta Tirk bi van êrişan dixwaze ewleyê herêmê têk bibe. Em bank li tevayî rêxistinên hukukî û mirovî dikin ku erkên xwe bi cih bênin û li dijî van êrişan piştgiriyê bidin gelên Bakur û Rûşatê Sûriyeyê. Devleta Tirka dagirker li Amêdiyê maleke bombabaran kir tîmarê xistina avakirina aştiya civakî Amerîkayê li Kurdistanê Iraqê CPT ragihand ku dewleta Tirka dagirker li gundê Guherzê yê giredeyî navçeya Amêdiyê bombardman kiriye. CPT got ku bombabaran ji baregeha girê biharê ya Tirkiyeyê hatiye avêtin û bombelê maleke li gundê Guherzê ketiye. Di encama êrişê de qismeke mezin yê malê û tiştên malê zirar dîtine. Li gel wê malê maleke din jî zirar dîtiye sê zarokên ku di êrişê de şok derbas kirine rakirine nexweşxaneya Amêdiyê.
بریتانیا خوش بو مشا مزنی آزادی رهبر آپوره آماده دیگه پنگاوا جبو آزادی عبدالله öcalan ya navne teveyi dısala düyemin de meş u mitinge ingirseyi devam dike. Pişti mitingeyle Ahmede u Köln'e Kurdistaniye Skoçya, Gal u İngilistane ve de hemicdare Londra'da çarçoya pengavede ve meş u mitinge kepiken. Meş ve peşenkte meclisa gele Kurdiya Britanya ve de hemicdare de jiber avaya BBC ya Londra'da desbebike ulaqada Trafalgar'e ve miting ve pekanin. Jibo amade kariya meşe sazi u dezgeyen Kurd xabaten xwe devam dikin. Divê çarçovê avaya KCC'de da xuyanê katayîn. Hevsevke Meclisa Gelê Kurd Brîtanyayê Türkan Budak û Seyid Suruç da xuyanê xwe gotin tecîta mutlak ali ser rêbera po devam dike bi pêkanîna hevdîtineke re Gelê Kurd naxape. Gelê Kurd ve heta azadiya rêbera po mêsûger ve wê têkoşînê bike. Hevserukan Bank'la Gelê Kurd Dostên Kurdan Hêzên Demokrasiyê şoreşker û internasyonalîstan kirin ku tevlî meşê bibe. Êrişên qirkinê Liverpoolê hate protesto kirin li İngilistanê bajarê Liverpoolê Kurdistan û Dostan Wan li stasyona trênê ya Lîme Kombûn û êrişên dewleta Tirkiye dagirker yên li ser rojava Şengal û herêma parasta medyayê şermezar kirin. Piştî rêzgirtinê axaftin hatin kirin êrişên dewleta Tirkiye dagirker ku 23 Cotmê ve li ser herêma parasta medya Şengal û rojava bûn sedema şehîdkirina gelek sivîlan şermezar kirin. Da axaftinan de Banklı Desilatdarê İngilistanê hat kirin ku demil dest firotina çekan ya ji bo Tirkiye bide ravastandır li jî Sûcê şer ku dewleta Tirk dike helwesteke cidî nîşan bide. Di çalakê de belavûk jî hatin belav kirin çalakê bi çepik û duruşmeyan bida wî bû. Devleta Tirk li Innsbruckê û Atinayê hate protesto kirin li Avusturya bajarê Innsbruckê Kurdistanê û dostên wan li kolana her Qarabalık ya bajêr Kombûn û êrişên qirkinê yên dewleta Tirkiye dagirker şermezar kirin. Di çalakê de belavûk hatin belavkirin û Bank li Raya Giştiya Cîhanê hat kirin ku li dijî êrişên dewleta Tirk yên di çarçoya Sûceyên şer de dengê xwe bilind bike. Li paytaxta Yunanistan Atina jî pêşengiya înisiyatîfa Rûs projava girêz li dijî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye li ser Bakur û Şatê Sûriye çalakate pêkanîn. Kurdistan û dostên wan li ber qada akademîk Kombûn û belavok belav kirin. Girsiya gel Bank li Raya Giştiya Cîhanê kirin û ku li dijî êrişên qirkinê yên dewleta Tirk dengê xwe bilind bike. Hevsevkên giştiyên nû yên ESP diyar bûn Partiya Bindestan a Sosyalîst ESP çaremîn kongreya xwe ya giştî li odeya endizyarên înşaatê ya girêdayê Yekîtiya Odeya Endizyar û Mîmaran Timobê duh pêkanî. Di kongreya de bi duruşmeya ji kevneşopiyê ber bi pêşerûjê ve em pêngavê bilind bikin azadiyê bi dest bixin pêk hate hevsevkên nû hatine bijartin. Hatice Deniz Aktaş û Murat Çepnî ji bo dema nû wekî hevserokên giştî hatine bijartin. İsrail'e Lübnan'e bombabaran kir û Hizbullah noktayê İsrail'e kirin armanc İsrail'e dijî kombûna hêzên ewleya hundur li Kefercos, Nebatiye, Birinç, Şemalî û gelek deverên başûrê Lübnanê êrişên hewayî pêkanîn û 5 kes hatin kuştin û gelek kes jî birîndar bûn. Li Bıqayê jî êrişên hewayî li dijî bajarokê Hoşberê yê Rojavayê Belbek hatin pêkanîn 3 kes hatin kuştin. Wezareta Tenduristiya Lübnanê jî ragihand ku di êrişên hewayî yên İsrailê de li Lübnanê 8 kes hatin kuştin, 25 kes birîndar bûn. Hizbullah jî ragihand ku wan balafireke bê miroviya Hermîz 900 bê bandor kirine û got hêzên me baregeha pişesaziya leşkeriya Sofolon ya Bakurê Heyfayê û kombûneke leşkerên İsraîlî Bewat Fatma, İtron û Hol bi moşekan kirin armanc. Hizbullah destşan kir ku wan avahiyên Kermeyl, Menara û Malkiyê jî kirine armanc. Dilê godan jemen û çên serî be pêşkêş kirin li berê ku em xatirê xwe ji we bixwazin nûçeyeke lezgîn hebû. Artêşa dewleta Tirkiye dagirker li çayê Bagokê dest bi tevgereke nû ya êrişê kiriye. Li gorî agahiyan ev tevger bi beşdariyê hêzeke zêde li dora Xirbemişka şehîd ge marîne û 3 darê pêk tê. Ana xatirê we de baş.